Belê wena ye. Xudan şervanê Kurdan biparizîne. Destê Xwedê li ser hemî şervanê Kurd û Kurdistanê bin. Sûrik ji agirî Xwedê li der dorê şervanên Kurd û Kurdistanê bin. Parizandî bin ji alî Xwedayê mezin. Sibê heta hêvarê ji şervanên Kurd û Kurdistanê re dua bikin. Parizandinê ji Xwedê ji wan re bixwazin. Wan malê xwe her tiştê xwe hiştine ji bo xelkî xwe, ji bo gelî xwe, ji bo meriyê xwe, ji bo malbetê xwe û ji bo xwe û ji bo kerameta xwe şer dikin û ji bo kerameta me hemiyan şer dikin. Ji ber wê yekê sibê heta hêvarê wan di duayê xwe de bînin bîra xwe û Xwedê hewcedariyê wana giya bişîne û kesî birîndar jî Xudan birînê wana bi lez û bi bez derman bike û dawiyê bêjin emîn.